Ji xwe em wek komîta amadekar di hundirê kongrê çaryemîn çêbû li ser asta Rojhilata Navîn kongrekî pir hêz da him jî rih da wan ciwanê Rojhilata Navîn. Ji xwe kongrê me bi wek yekîtiya ciwana çawa hemberî zilmê bisekine li hemberî dawa mafê xwe bike, dawa edaletê bike. Ji xwe kongrê me armancê wê ev bû. Çawa em ê dest bi destê xwe têxin destê hevdû de, wek ciwana em ê çawa kar û xebat bikin. Ji xwe di hundirê wî kongrê hanikê de hemû kar hat raxistin, hemû kar hat xuyanê kirin, baş zelal bû. Ji xwe di hundirê wî kongrê hanikê de ji ji hemû dewleta nêzî ji hemû dewleta hatibûn. Ji xwe yek ji wan dewletana jî mesela ji 15 dewleta hatibûn, 25 rêxistin nêzî hatibûn. Ji xwe ji Sudan hatibûn, ji Misrê hatibûn, ji Tûnis hatibûn, ji Ermenistan hatibûn, ji Sûriyê hatibûn. Yanî ji her dewletê jî beşdarî wê bûbûn. Ji xwe di hundirê vî kongrê hanikê de ji xwe ew çawa meselen iqtîdar çêdibe di hundirê dewleta de, di hundirê hikûmeta de. Him jî meselen çawa fiqir û beta yanî sekinandina wan ciwanana çêdibin. Him jî ji bo perwerdê xwendeyê xwendevana jî pir kêm dibe. Him jî derketina ciwana pir derdikeve li milê Ewropa. Ji xwe di wan tiştanan de giş hat xuyanê kirin yanî di hundirê wî kongreyan kê giş hat xuyanê kirin. Ji xwe di hundirê kongir de jî yanî di navbera kongir de jî her kes meselen çawa li ser însanê din jî tearif dibû meselen çawa hevdû dihat naskirin meselen ji kwî dekî çi kar û xebatê wî ye. Ew kongreya kongrekî li ser asta Rojhilata Navîn li ber dilê min ne wek kongrê çaremîn e, kongrê yekemîn e ji bo serkeftinê çêbûye. Ji xwe ew kongreya yanî her kesî armancê wê jî girtin, ji xwe her kesî jî got em ê wek ciwan em ê dest bi kar û xebat bikin. Ji ber em ketine qirnê 21ê de em nima di ew di demê berê de nin, zemanê berê de nin gi car di wek kolekî bê li ser me, car di wek em ebîd bin. Di wê dekê di mesela em me didît yanî hinek tiştên hebûn me nizanîbû em wek miletê li Sûriya me nizanîbû bê çi li serê dewletê din çêdibin. Bes ama di hundirê wî kongrê hanikê de her tişt hat xuyanêkirin, çi zilm heye meselen ji bo jinê taybet yanî ew jinaya meselen di hundirê Sûdan de dema axaftinê xwe kir yanî di hundirê Sûdan jî ne pir rehet e em ê bêjin di hundirê Iraq de meselen jin nagê asta xwendina em ê bêjin zanîngehê ya bigê asta em ê bêjin xwendinek baş bike ji bo nivîsandinê û xwendinê ew jî tîne bû me nizanîbû yanî Di hundirê vî kongrê hanikê de her tişt hat xuyanêkirî, çi dagirkerî him jî li serê wê jina hanikê dibe. Bera kîjan jin be, jin ermen be, jin suryan be, jin kildan be, kurd be, ereb be dema dagirkerî tê serê wê ji xwe ew dagirkeriya hanikê pir zor û zehmet e. Ji xwe yek jê ji wê dagirkeriya hanikê yanî em dibînin qetil'am e ji wê jina hanikê re. Him jî em dibînin meselen hêdî hêdî wek Yanî malbatê xwe him jî wek welatê xwe em dibînin dagirkerî jî lê dibe li ser dewletê navnetewî him ji dewletê herêmî meselen çawa nêzîkayî dibe li him li ser jinê him li ser ciwana taybet yanî êg di hundirê di şoreşê de taybet şoreşê Gihatin destxistin yanî şoreşê di berî 14 sala û vir de yanî pir tade li xwe li jinê jî hat û pir tade li ciwana jî hatin. Yanî belkî ciwan bêtir jî temenê wê dan bes ne wek nû hat xuyanê kirin bê çi temenê wê bû. Ji xwe heya roja îro jî em wek miletê Ermen em dibînin çawa qetil'am car di di hundirê Sûrî jî tê kirin di dagirkeriya Tirkî dema li Sûrî dike. Him jî meselen em dibînin meselen heya miletê me Ermenistan jî yanî. Hîna xwe tam nedayî zelalkirin gi jin xwesteka wê çî yê. Di wê dekê de mesela di hundirê kongir de mesela her kesê xwe nas kir bê çi doza wî bê çi mafê wî yê mesela arkê li ser wî çî yê di hundirê kongir hat xuyanekirin ji xwe kongrê wê jî yanî ez bawer dikim kongrê serkeftinê yê wê kongrê xilasiya Rojhilata Navîn tev dîbi. Ji xwe pêşniyarê me pir hebûn di hundirê kongir de û wek gihat xuyanêkirin jî em çawa dest bi kar û xebat bikin. Di wê dekê de jî tam hat xuyanêkirin em ê çawa dest bi dest bi kar bikin, em ê bi hevdû re dest bidin hevdû. Ê di wêya de jî ji xwe di hundirê kongir bêtir kêfa her ciwanî hat. Him jî wek ew ciwanana jî yanî ne wek mersela bêjên tenê dawa mafekî jin tenê dikir ne ev jî meselen çawa azadiya welatê xwe dixwazin, çawa azadiya ciwanê xwe dixwazin, çawa dixwazin ew ciwanana çawa xwe bi ser xînin. Ji xwe di hundirê wê kongreyê Hanikê de ev hat xuyanêkirin, baş zelal bû. Yanî jina Ermen ji xwe di wexta komkujiyê de hat xuyanêkirin, jina Ermen bi xwe raştî sîlah êşa her kesî eynî êş e, bes ama her yekê jî belkî rengê hinekî cil û berga tê guhertin, belkî rengê wecihê însan tê guhertin, bes ama eynî êş tê xuyanêkirin. Ji xwe êşa Ermenistan car di nû bûye. Bi dagirkeriya Ezeriya û desteka gi Tirkî da Ezeriya û hundirê wê dijî car di mesela Qerebaxê di dema hat dagirkerin eynî car di ew êşa komkujiya berî sala 1915 de hatî kirin ji xwe car di komkujiya wekî di hundirê Sûrî de hatî kirin car di eynî wek Di van salê menî şoreşê de hatiye kirin ema jin di di hundirê hayizdan de ew jî dawa azadiya xwe dikin, ew jî dawa mesela mafê xwe dikin. Ji ber kîjan hukmê tê danîn wek hukmê dewletê dema tê danîn hukmekî îqtîdarê tê danîn ne hukmê azadiyê tê danîn. Tevdî em dibêjin yanî belkî kîjan hikûmet ewqaskî demokratîk bibe tim demokratiya ne jinê dide ne ciwana dide. Ji xwe di vî kongrehanikê de em xwe dibînin wek jin, wek ciwana em ê çawa xwe bi xelasiyê xînin hem ji gelê Ermen re, hem ji gelê Siryan re, ji gelê Aşûr û Kildan re ya ji gelê Kurd û Ereb re em çawa xwe bi xelasiyê xînin. Ji xwe êşa gê herî bêtir jî nêzî bû di demê dawî de mesela êşa jina Yêzîdî jî hat daxistin bê çawa Him çawa zilim li ser wê bûye, çawa mesela ew jinaya hatî firotin, çawa ew jinaya mesela di hundirê sûka Reqa di dema jin hatî firotin wek jina Yezîdî ne ne jina yekemîn e hatî firotin. Ji xwe destpêka di di hundirê dîrokê di jina Ermen jî di hundirê sûka Diyarbekir de hatî firotin. Suqu nexasîn jêr dibêje, ew jinaya çawa hatî firotin, zaroka wê çilo hatî firotin, ew ciwanaya çawa bûye ebîd ji meselen ji bexa û ji axa û bega re him jî meselen heya dibistanên din hatî çêkirin zarokê gelê ermen birine ba xwe û ji wan re dibêjin mesela kurda wedayî kuştin meselen dewlet vî tiştê hanikê dike kurda wedayî kuştin meselen em ê li xwe xwedî derketin em in ji xwe hûn zarokê me nin him jî nasnama wan hatî guhertin dibêjin hûn tirk in yanî nima dibêjin hûn ermen in yanî di wê dekê de windakirina ermena pir hatî kirin bes ema di hundirê vê vê şoreşê dawî di dema giçê bûyî Yanî her kesî xwe nas kiriye. Ez bawer dikim her kesî jî siyasetê navnetewî nas kiriye. Meselen çi siyaset li serê wan hatî kirin. Ji xwe tiştê baş giring ev e. Em çawa xwe bidin naskirin. Em ne em ne ebîd in. Em naxwazin bibin em naxwazin kes bibe ebîd jî di hundirê dinyayê de. Bes em dixwazin her însan, her pêkhatîk, Her bi çi însanê di dinyayê de be em dixwazin çawa azadiya xwe bigire, em çawa dixwazin pêşketbûna xwe bike, em dixwazin çawa çanda xwe derxîne, zimanê xwe bi zimanê dayika xwe biaxive. Em vê yekê tenê meselen di hundirê kongrê me de ji xwe ev bêtir hat xuyanêkirin. Em çawa xwe bidin xuyanêkirin û zimanê ji mafê her însanî zimanê dayika xwe jiyan bike. Em dixwazin ev ya derkevin di hundirê wê de ji xwe armancê me ev bû. Yanî titînê dema titînê ser xebatê ciwanê me nî li milê rojhilatê Bakur û Rojhilatê Sûrî hinekî ferq û cudayî heye ji ber li vê dekê me ev nêzî 14 sala dibe 13 salê me xweş heye yanî em çawa xebatê xwe dikin çawa em biratiya gela dikin çawa em hevdû şiyar dikin di wek Ji me re bûyî wek mînakê yanî em çawa hevdû şiyar dikin, çawa em destek didin hevdû, çawa em xwe bi rêxistin dikin. Bêtir tê xuyanêkirin mesela hene însanê me nî ciwanê din jî ji dewletê din jî hebûn. Mesela çawa hinekî nerînê wan hebûn, wek pêşketibûnê wan hebûn ez nabêm tinebûn bes ema ti tînin li ser asta rojhilata yanî li ser asta Bakurê Sûrî bêtir hebû. Ji xwe meselen em wek komîta komîta amadekar di hundirê wê de meselen çawa me ew tiştana me li pêşkêş dikir yanî him jî me çawa wan dida bi nîqaşkirin jî yanî her kes jî azad bû di hundirê wê nîqaşê xwe de Him azad bû yanî di hundirê nîqaşê xwe de him jî çawa bersivekê bistînî ji bo wan nîqaşê tê kirin ew çareserî em çawa bibînî jê re ji xwe di nîqaşê menî kongir de ev giş hat zelalkirin bêtir ema tu tînî ser ciwanê menî Bakurê Sûrî bêtir dihat xuyanêkirin him jî Eleqatê wan berfiretir bû yanî him jî bêtir însanê din didan naskirin yanî bêtir ew bû yanî di hundirê kongir de. Em bêjin ew biryarê hatin girtin ji ber şertê mîl taybet li ser Rojhilata Navîn e. Ne nabe li ser şerê wekî din e yanî em ê nabêjin şer dibe milê aliyê Ewropa. Tam şer li ser Rojhilata Navîn e yanî. Yanî em dibînin meselen êşa êşa Iraqê eynî a Sûrî a Sûrî eynî a Beyrûd a Beyrûd em ê bêjin eynî meselen Sûdanê yanî eynî êş meselen Tûnis Misir bes çawa tê mesela her yekê astek wan hinekî wek astek wan tê xuyanêkirin sînor ji wan tê xuyanêkirin ama di vê dekê di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî de me sînor raştiyê yê bi rastî me ew sînora di neqeba xwe di raştiyê em çawa bikin yanî me sînorê wê tam hatî xuyanîkirin doza me çi ye yanî doza xwe em ne ji bo wek miletê di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî tenê yanî em doza xwe tenê dixwazin wek ezîzetiya xwe tenê em dixwazin em ne vê dixwazin em dixwazin azatiya ji Rojhilata Navîn ter dibê xwestin Ji xwe em hinekî din jî meselen ew însanê ke hatibûn ji 15 dewleta em wan jî şiyar dikin bi xwe re. Him em wan jî dikin yanî em xwe dikin mînak ji wan em dê ji xwe re meselen tiştekî bi serê me dihat em naxwazin hundirê wê de tiştekî din bi serê miletê din bê yanî kirin. Tam erê em nas dikin yanî milet nî ereb in henin milet nî erme yanî ermen in yanî em vê baş nas dikin ya em ê bêjin miletê suryan henin ya miletê Bes eynî êş tê kirin yanî ti ferq û cudaya wê êşa wan tune ye. Ema ji bo wê ermancê ke hat derxistin ew ermanca ya bi rastî him him serkeftin bû him jî meselen em çawa xwe haziriya xwe bikin ji bo wê tiştê hatî derxistin çareseriya ke em jêr bibîn dema ke ez parastina xwe bikim û ez parastina axa xwe bikim ji xwe ji min re pîroz û serkeftinî jî di wê demê de. Ji xwe tu miletê vê dekê bibînî tam kîjan milet bi kîjan pêkhatîk bi meselen tu dibînî him wek civak civakek birêxistin meselen kirinin him milê siyasî him milê eskerî him milê civakî him milê diplomasî tam li ba wan çêbûye. Em nima dibêjin em di wa astê berê denên dibin yanî dibin wan adat û teqalîdê berê em him hirmet dikin adat û teqalîdana Bes him jî çawa em wan adat û teqalîda li ser me bandor nebe em nebin wek ebîda di hundirê wan adat û teqalîda gerek em xwe azad bibînin di hundirê wan eleqat û teqalîdê xwe de gerek em xwe bibînin şaristaniyê pêşketbûnê ne. Ne no em bibînin wek jinekê bêdeng be ya ciwanekî bêdeng be em bibînin no timî serkeftinê ji ber çi tiştê me nîgê hebe rastî jî em ji hundirê dîroka xwe em digirin û hem em ji dîroka xwe dikin mînakê em digirin. Ez bawer dikim yanî çi pêkhatiye hebe di hundirê Sûrî de her kes desthilatdarî dîtî, her kes dagirkerî dîtî, him jî meselen ubûdiyet dîtî yanî ji xwe ji netîca em ê bêjin dexta pir hatiye kirin ji xwe di hundirê wê dexta hanikê de ji xwe wê azadî jî bê xuyanê kirin yanî tam teqandinek çêdibe ew teqandina hanikê jî ji xwe dibe azadî yanî şoreşek Ji bo wan wî miletê hanikê azadiyek pir pîroz e û ji xwe ji bo wê şoreşa hanikê jî em dibînin tiştekî pir pîroz dibe. Taybet ji bo jina Ermen yanî ez banga min ji wan re şiyar bibin. Tam ji bo jinê Ermen, ji bo ciwanê Ermen taybet ez dibêjim em gerek wî Wî cilê hanikê bavê ji em cilê nû li xwe kir. Bera cilê azadiyê bi rast e belkî hinekî em kedê dibînin, em diwestin jî bes tevlî wê jî tema azadiyê pir xweş e. Banga min ji bo her kesî tema azadiyê bibînin, tema demokratiyetê bibînin, tema pêşketbûnê bibînin. Bera em ne kêmî dewletê Ewropî nin ji ber taybet em dibêjin yanî Çanda me çanda herî pîroz a herî zengîn e di hundirê Rojhilata Navîn de. Ew mînakê ji me digirin. Çima em herin teqlîd bikin? Tam eksê gerek em ew her tiştî tên ji ba me hîna perwerde dikin. Em ji bo wê yekê em dibêjin hûn ne kêm in. Em dixwazin dest bi dest bi hevdû re bin û em destek bidin hevdû re û em çawa pêşketbûna Rojhilata Navîn bixwazin ji hemû gela re. Ez azadiyê ji hemû welatan dixwazim. Bijî bijî azadî. Binketin ji bo ebûdiyetê, ji bo bin dagirkeriyê û ez hêvî dikim sala nû ji bo ciwanê Ermen, Kurd, Ereb, Suryan, Aşûr ji xwe wê sala azadiyê bi, wê sala serkeftinê bi, wê sala pîroziyê bi. Ez jî ji wan re serkeftinê dixwazim ji hemû ciwanê Rojhilata Navîn tevayî re.